Dema xweş be em behsa mijareke taybet bikin. Ez bawerim hûn texmîn dikin. Agirbesta di navbera Amerîka û Îranê de. Ji bo du hefteya agirbestek hate ragihandin. Piştî wê agirbestê mirov dikare behsa sê senaryoyên muhtemel bike. Çi ne ev sê senaryo? Kî çi dixwaze, destê kê xurt e, rewş ber bi ku diçe ez ê behs bikim. Lê berî wê ji ber firset ketiye destê me ez hinek behsa Trump û Kurdan bikim. Wekî hûn dizanin Trump her roje tişkî dibêje. Mirov nizane bi rastî çiqas cidî ye, çiqas ser hemdê xwe ye, çiqas bi zanabûn diaxive. Tewî hev dike, tewşûmewşo diaxive. Heta gelek kes hin rêveberên Başûrê Kurdistanê jî Ji re gotibûn xurif ye. Bi rastî jî nîşaneyê wê pê re hene, mirov nizane. Lê ew nayê wê wateyê ku Amerîka hemû li gorî Trump tevdigere. Çi dibe bila bibe Trump li pêş e diaxive. Berê niha got me nedixwest Kurd beşdarî şer bibin. Carekê dibêje Kurd gere beşdar bibin. Carekê dibêje min çek şandine ji bo muxalefeta Îranê Kurdan ji xwe re birine, nedane. Ew Kurd dibêjin deraw e, partiyên Rojhilat dibêjin deraw e, ne rast e. Lê Trump bi wî awayî Kurdan tawanbar dike. Ner mirov nizane çiqas cidî ye, çiqas sememî ye. Lê Trump e. Wekî hûn dizanin carekê birêz Nêçîrvan çûbû wê derê, bi birêz Mezlûm Ebdî re tevî hev kiribû bi Trump. Digot general texmîn dike Mezlûm Ebdî ye. Me li Sûriyê û nizam çi li şer dijî DAIŞ'ê bi hera kirî û filan. Trump eynî Trump e. Gelek kes niha za dibêjin. Partiyên Rojhilat dibêjin ne, waya me jî tune ye. Trump ede dike, dikare bibêje sibê bibêje ne PDK û YNK bûn. Me ji bo dijî DAIŞ'ê çek dabûne ew in. Çi nedane ew ê Rojhilat? Yanî tiştê wisa. Yek jî ew tiştê ecêb. Baş e ev çek te dane Kurdan. Muxalefeta Îranê gelo li ku ye? Kî ye? Çi ye? Yanî herin soqaqa kolana xelkê bigerin bêjin kerem ke ji te re çek, te re silah. Tiştê wekî zaroka ye, tiştekî pêkenîn e. Yanî tiştekî dûrî mantiq e. Ka muxalefeta Îranê li ku ye? Kesên serhildên çalakiya li dixin li ku ne? Tiştekî ku tu Îsraîl bi hemû hêza xwe û qudrata xwe hûn bi behsa patroniya dinyayê dikin. Hûn nikarin pêk bînin. Hûn ditirsin. Kurd çima xwe bikine hedef, xwe bikine wê xeterê? Dema te li dema referandûma serxwebûna Başûrê Kurdistanê de xiyanet dikir, te Kerkûk nediparast, dema te Efrîn nediparast, dema te Rojava nediparast, pêwîst e te hesabê wan roja bikira. Ji ber wê yekê baweriya Kurda bi te nemaye êdî. Baweriya mitefiqên Amerîkayê pê nemane. Kes nikare bi benkê Trump dakeve bîrê. Eger pêşbîniyên Rêber Ocalan nebûna Birêz Ocalan ku Kurd hişyar nekirina, gotibû dibe ku li Kurdistanê deh xezeyên nû derkevine holê. Niha belkî Kurd di nava çembera agir de bûn li her derê. An şerê hev dikirin, an şerên dewletên din dikirin, an di nava hedefa Îranê de bûn, an jî ciyekî din di şer de bûn. Bi rastî di xeterê de bûn lê piştî wê yekê, piştî wê pêvajoya li Bakur hinekî rewş kontrol kete destê Kurdan. Kurd dizanin çi dixwazin, çi dikin, berjewendiyên wan çi ne, ser hemdê xwe tevdigerin û niha agirbestek hatiye îlankirin. Baş e niha ew agirbesta ku hatiye ragihandin wê rewşa Kurdan çi bibiya? Kesekî wê bi navê Kurdan agirbest çêkira gelo? Trump ma eynî Trump bû digot bila Tirk û Rojava li hev bidin tişt nabe em ê paşê guhê wan bikişînin. Tê bigot diqey du zarok in li hev dixin. Tirkiyê êrişî serê kaniyê dike digot tişt nabe bila li hev bixin ez ê paşê guhê wan bikişînim. Eynî Trump e. Dikarî eynî Rojhilat de jî eynî tiştî bike. Eger Kurd niha di nava şer de bûna, ka tu ne qarantoriya wê dikî, tu ne rewşa bê ewle, rewşa ewle tu îlan dikî, nabêjî heqê Îranê tu ne wê derê bifire an jî tu nikarî biparêzî, tu hê nikarî Hewlêrê biparêzî. Pêşmerge tewê zaroka dibine hedef, şehîd dibin. Tu hê wê Hewlêr û Silêmaniyê naparêzî, te yê Rojhilat çawa biparasta? Kurd bi çi ew ê bariya xwe bitevînin? Gelo tê Têhranê bidî Kurda? Ma çiyê Kurda ji Cûlanê kêmtir e? Tê Îranê teslîmî Kurda bikî? Ka projeya Îsraîl û Amerîkayê ji bo Kurda çi ye? Eger projeyek heye, bila eşkere bike, bila bije Kurd em wê dixwazin, em ji bo we ji wê difikirin, Em bi wî awayî piştgiriya we dikin. Eger rast e. Tenê radibe ser medya civakî diaxive û Twitter'a dinivîse nizanim çi û min çek danî nedin. Kîjan Kurd? Ka bêje. Kurd dibêjin tu rast nabêjî. Bi wî awayî bi awayekî zarokane nabe. Ew jî nîşan dide çi ye? Îsraîl û Trump bê plan ketine wî şerî. Eger bê plan nebûya niha NATO li pişta wan bû, niha Ewropa li pişta wan bû. Tiştek amade nekirine, zemîn amade nekirine, piştgiriyek negirtine, tenê çûne raşteraşt lê didin. Dibêjin gotina em ê çar rojan xilas bikin. Eger bi wî awayî fikirî bin. An bi rastî Trump pir saf e an jî Amerîka bi rastî destê Trump de ye. Eger ne artêşa Amerîkayê Pentagon ne ewqas artêşeke sade ye ku bi gotinekê çar rojan Îranê xilas bikin. Îsraîlê 12 rojan lê da şansek hebû ku pişta wê bişkêne, sekinîn, heşt meha sekinîn xwe qaşo li gorî şer amade dikirin, tedbîrê xwe digirtin. Lê nafikirin ku Îran jî xwe li gorî şer amade dike. Ew jî heşt meh firset wekî firsetekê dît xwe amade kir. Bi wê yekê jî bi kuştina Îran Îran rehmê bi miletê xwe nake. Îranê bi xwe di nava sê çar roja de nêzî 23 hezar kes kuşt. Îran bi kuştinê bitirsiya bi xwe nedikuştin. Ji ber wê yekê jî bi kuştina ew nine tenê tu rêya kesên din vedikî. Îranê û Iraqê şer kir milyonek kes hate kuştin zêdetir hate kuştin. An jî çend leşkerê wan têne kuştin pir pir kike lê de disa dijît berpirs. Ji xwe hemû wek hev in. Yani di astê nezaniyê de belkî bêjim. Lê şer dimeşînin bi awayekî te diktatoriya Îranê ne diktatoriyeke wekî Venezuelayê keseke şexseke. An ne wek Tirkiye te Erdogan bibî Tirkiye te wê ew bibe. Îranê bi ser esasê îdeolojiya dînî dimeşe, li ser şîetiyê dimeşe. Îranê perobaskê xwe li herêmê belav kirine. Di nava gel de sor dike. Mesela dîn cî hesas e. Bi wî awayî şer dewam dike. Kesê ku şer bixwazin dewam bikin nerê. Yanî kuştina Trump çi got? Trump rabû gef xwe ke wisa xwar, dibêje ez ê şaristaniyekê ji holê rakim. Ew dijî mirovayê sûc e. Şer jî exlaqê xwe heye. Exlaqê şer heye. Şer bêexlaqî ye ew tu rabî êrişê binesaziya bikî, enerjiyê bikî, elektrîkê bikî, nexweşxaneya bikî, şaristaniyê te hedef bigirî. Dîrokê de kî êrişê şaristaniyê kiriye? Yek Moxolan, Çengîzxanê Moxol û nizam bermayiyê Moxolan çûne ku derê talan kirine şewitandine. Pirtûkxana Hesen Sebah şewitandine heft roj û heft şeva şewitiye. Şaristaniyek şewitandine, dîrokek şewitandine. Dema çûne Heranê yekemîn zanîngeh hebûye Heranê deşta Heranê di Moxola dagir kiriye bajar şewitandine. Yek Moxola şaristanî ji holê rakirine şewitandine talan kirine vê serdemê de jî DAIŞ'ê. Yanî eynî zîhniyeta ku tu tehdîd dikî tu dibêjî ez ê şaristaniyekê ji holê rakim Ew jî zihniyeta DAIŞ'ê ye. Ji bo dewleteke wekî Amerîkayê ku îdiaya vê dike dibêje ez patronê dinyayê me, ez demokrasiyê tînime herêmê. Tu radibî tu gefeke wisa dixwazî ew jî nîşana wê dide ku tu tengaw bûyî. Ka tu ji bo çi çûbûyî Îranê, te çi plan dikir, te çi niha çi dibêjî? Te digot ez ê Îranê biguherim, ez ê welatê Îranê azad bikim. Tu niha dibêjî ez ê 24 saetan de şaristaniyekê ji holê rakim. Ew dijî mirovahiyê sûcek e yanî şaristaniyekî te holê rakî ew tişkî hovîtî ye. Ji niha em birin ser wê meselê çima Trump wisa got? Min bi xwe bawer nedikir lê xe min ez hêj bawer nakim ku bi wî awayî dîrek êrişî wan binesaziya bike. Bêguman ne ku Îran ji Amerîkayê çêtir e an jî Îran ji DAIŞ'ê zîhniyetê çêtir e. Na, Îranê jî eynî tişt Ji wê zîhniyetê xirabtir. Îran 47 sal e gefa li Îsraîlê dixwe. Îran 47 sal e dibêje em ê Îsraîlê ji holê rakin. Eynî zîhniyet e. Îranê zemîna wê hazir kiribû ji xwe. Niha jî Îranê tehdîd dike digo eger li me bixin em ê nava nîv saetê de hemû heremê di tarîtiyê de bihêlin. Yanî hemû ereba û derdora xwe yê tarîtiyê de bihêle. Ew ji eynî zîhniyet e. Ne ku ji hev çêtir in. Her du ji hev xirabtir in. Lê me behsa agirbestê kir. Di pişt perdî de ew agirbesta ku dihatî niqaşkirin. Amerîkayê pêşî 15 xal dabûne wan. Qet bas nekin, derneket de çapmeniyê de bi rêya Pakistanê. Lê berî wê xuya bû dihate gotinê ku berî ku îlanc bikin, berî ku ew bibe jî hin hevalên me yê rojnamevan jî hene pirsibûn. Min ji wan re jî gotibû ku wan ê ser du hefteya li hev dikin. Wisa xuya bû, ji xwe nişaneyê hebûn. Ser du hefteya li hev kiribûn. Lê tiştê ku niha li holê ye çi ye? 15 xalê Amerîkayê na nehatine niqaşkirin, deh xalê ku Îranê danîne pêşiya wan tê niqaşkirin. Ew gelek balkêş e. Trump ez dibêjim di vir de ew gefên Trump nîşana çi bûn? Trump dizanî wê li hev bikin, Pakistanê ji xwe berê diyar kiribû, pêşniyar dabûn, hatin ço hebûn. Ji wan re gotibûn, dizanî wê li hev bikin, lê ji bo ku di raya giştî ya cîhanê de xwe serkeftî nîşan bide, gefeke wisa mezin xwar, ji hed zêdetir ku dinya hemû bala wê ser wê yekê be, roj dan, saet dan, filan dan, aha ez ê lê dim, aha ez ê ji holê rakim, heta nîşanê wê hebû ku wê atomê bi kar bîne, silehên çekên nukleerî bi kar bîne. Wisa atmosferek çêkir ku Amerîka pir bihêz e, xurt e, Îranê mecbûr ma got temam em li hev bikin. Lê piştî ku derkete holê, daxuyaniyê ku derketine holê, tişkî din ne li holê ye niha. Li gorî gefa erê, gefê ku xwarin dibe ku mirov bêje wela Îran tirsiya mecbûr ma. Lê tiştê ku Îranê xwestin em dibînin çi ne? Dibêje Hormozê di kontrola artêşa me de be, ez ê vekim temam. Lê xalê wê yê din ecêb in. Dibe hûn hemû ambargoyên vedanîne ser Îranê. Di asta yekê de ku berê çêkir bûn, di asta duyem de jî ku çêkir bûn, hemû bêne rakirin. Hemû biryarên Neteweyê Yekbûyî bêne betalkirin. Şer bê qeyd û merc li hemû herêma bê sekinandin, Lubnan jî di nav de şer li dijî Îranê êriş bêne rawestandin. Û bi wî awayî pereyên Îranê ku we dest danîne ser bêne azadkirin. Dîsa bi kontrola Hormuzê di destê Îranê de be. Û bi wî awayî em ê di beşa Farisî de yanî beşa Farisî de dibêje em ê Uranyumê jî dewlemend bikin lê beşa Îngilîzî de tê nebû balkêş e. Bi wî awayî hemû hêzên Amerîkayê pêwîst e ji Rojhilata Navîn derkevin. Ew daxwaz jî Trump jî dibêje temam bingeheke baş e ji bo muzakireyan. Tiştê ku Trump digotî û gefê ku Trump dixwarî Lê tiştê ku derketê holê, madeyên ku derketine holê nîşan dide. Yanî hemû kesê texmîn dike Îran êdî ber qels bûye, zeyîf bûye, ber bi têkçûnê ye. Lê tiştê ku derketê holê xuya ye Îran çerçeweya muzakireya diyar kiriye. Eger bi wî awayî be, me got sê senaryo hene. Eger bi wî awayî di wê çerçeweya ku Îranê niha daniye holê, eger em binirxînin, mirov dikare sê tişta binirxîne, sê senaryoya. Yek, Ya ku muhtemel e, belkî ez dibêjim ya herî zêde giraniya wê, muhtemel e ku Îsraîl û Amerîka xwe didine paş ji bo ku bizanin di van 14 rojan de Îran li ser erdê çawa cîbicî dibe. Zêde tevgerên leşkerî ber bi kowe diçin. Guhertin li ku çêdibe ji ber ku li ezmana dişopînin dibînin. Bi hişê çêkirê jî bi hişê qastê jî didinê dibêje di nava 14 rojan de guhertina ser vê erdê nîşanê me bide. Hemiyê nîşan dide li ku derê çi guhertin çêbûye di radixe ber çawa dice kerem ke. Ji ber vê an wê wisa bikin. Vê nava 14 roja de guhertinên Îranê hem li derdora Hormizê hem li ciyên din çekên xwe çawa mûşekên xwe bicibicî dikin, xwe amade dikin, çi dikin, dixwazin an wê wisa bikin ciyê wan tespît dikin careke din lê din ku ew muhtemel e ji ber ku du carê din jî dema muzakireyan de lê dan. Yani ev nayê wê maniyê Amerîka xiyanetê dike di muzakirê de lê dide. Îran ne ewqas ji Amerîkayê çêtir e, Îran ji wê kambaxtir e. Îran di muzakireyê de xelkê dikuje. Di muzakireyan de Diktor Qasimlo şehîd bû. Eynî Îran bû. Ne ku ewqas ji ewê çêtir e lê wê kambaxtir e lê Amerîka jî di muzakireyan de muzakireyan dike û lê dide. Dibe ku vê carê jî dîsa Em di muzakiran de be ji ber ku niha roja Înê Pakistanê gazî kiriye wê heyetên Amerîkayê û Îranê li Pakistanê li Îslamabadê bicivin wê bi raste rast bi hev re biaxivin dibêjin. Dibe ku di wan muzakiran de ew jî li ser erdê artêş tevgera Îranê bişopîne careke din lê de wê carê ji bo mirinê lê de belkî muhtemel e. Eger ew nebû senaryoya din çi ye? Senaryoya din Trump her tim behsa guhertinê dike û dije eger rejîm biguhere em ê Îranê li hev bikin. Wê çaxiyê di nava Îranê de ku navê Qalîbaf, Qalîbaf serokê meclisê ye, derbas dibe, dibe ku bidine Qalîbaf rejîmê biguherin kesekî wekî Colanî li gorî xwe û wê çaxiyê jî şertê Îranê maqûl dibîne, wan şerta wê pêk bîne. Ew daxwazê ku Îranê kirine yanî ambargoyê rake û filan bike û bi hew li hew bikin û bi wî awayî Dibe ku li hev kiribin û rejîm li gorî wê, li gorî rejîmeke li gorî wan, li mêjiyê wan bê serkar li hev kiribin. Bi wî awayî ew jî muhtemel e. Ya sisêyê jî muhtemel e ku bi rastî jî Amerîka û Îsraîl tengav bibin. Tiştê ku hêvî dikirin nedikarîn û bi rastî jî bi rêya Hormizê û bi rêya deriyên din ê ku di nava Yemenê de ye, Îranê zor li wan kir, li raya giştî kir, li ya cîhanê kir û bi wî awayî ew mecbûr kirin ku êdî li hev bikin. Wan jî dît ku êdî hilnaweşe, qet nebe ku me derbeyek dida em xwe serkeftî nîşan bidin, bi wî awayî muhtemel e ew be jî. Yanî sê senaryoya min re dikare nixweş bike, çi dibe bila bibe, niha di nava 14 roja de wê diyar bibe û li daxuyaniyê ku têne dayîn. Niha daxuyaniya muxalefeta Îsraîlê çi dibêje? Dibêje di dîroka Îsraîlê de cara yekem e tişkê ew qas rezalet çêbûye, têkçûn e ji bo Îsraîlê dibêje. Netanyahu di maseya dîplomasiyê de têk çû û hemû tiştê ku digotinî pêk neanîn. Muxalefeta Îsraîlê wisa dibêje, wek têkçûn bi nav dike. Lê Trump dibêje ez serkeftim, Îran dibêje ez serkeftim. Her kes xwe serkeftî nîşan dide. Dê ev nava çend rojên din de belkî zêdetir zelal bibe li gorî daxuyaniyan ka çiqas daxwazên wan pêk tên em ê bibînin. Lê bi wî awayî. Agirbestek niha hatiye sazkirin û Trump jî çep û rastî wê diyar nine bi rastî dikare hê xilas nebûye ji lê de û dikare bibêje wela Îran baş e û pir kes e ji dîktatora hez dike. Kesek dîktator bibîne ku bikaribe bibe bike serokê Îranê eger bikaribe bi wî awayî dikare bibêje na destebirakê me ye û em lê hez dikin û baş e û Îran e û filan kes baş e û bibe re gazî bike bibe Amerîkayê jî dikare. Trump e. Xema wî ne kurd in, xema wî ne kesê din e. Bi wî awayî dikare sed û nizam çend dereceyê jî. Ez nebêjim derece, ji bo ku ez piştwaşî nebêjim 160 derece ger neyê cihê xwe, ez nebêjim belkî 180 dereceyî dîsa biguhere. Belê keniya ma hat bi rastî biborin. Lê Ekremcan Kenya ez çawa bikim rastî di vî astî de Trump wisa xuya dike ku li Îranê êdî tew hêviya we nemaye muxalefetek nabînin kesk nabînin tenê Kurda tê û diçe dice Kurd wisa bûn Kurda wisa kir rojkê dice na na bila Kurd tune nekevne şer rojkê dice çawa nakin rojkê dice ê poşman bibin wê bibînin ez ê hesabê bipirsim min silah dane wan bide muxalefeta Îranê Ka muxalefeta Îranê kê bû Ezîzê? Bibore. Navê wan çi ye? Li ku ne? Çi dikin? Ew muxalefeta ku muhtacî Kurda ye, Kurd ji wan re çeka bibe, çi muxalefet e ew? Yanî tiştê pêkenî dibêjin cewab e wê jî keniya min jî hat. Ez spasiya we dikim, ez zêde dirêj nekim, serê we neyişînim. Gelek spas ku we li me temaşe kir. Lê piştî 40 rojê şer, Ku wan digot çar roj bû 40 roj, piştî rojê piştî 40 rojê şer 14 roja agirbest ragihandine. Ku ew agirbest wê bibe çi em ê bibînin, em ê bişopînin. Careke din em spasiya we dikin. Bi hêviya rojên azad bimînin di nava xweşiyê de, jin, jiyan, azadî.